Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya meha berçilabûrî belav kir û têde behsa girîngtirîn pêşhateyên Kurdî û herêmî û navdewletî hate kirin. Di destpêka raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de behsa danûstandinên Asîtana û Sûd jî hate kirin ku tenha krîza Sûrî di navbera Asîtana û Sûd jî de maye cihêna pabendiyê ji aliyê berpirs li Sûriyê. Bi taybet welatê Tirkiye ya ku ser her du aliyên Emerîkî û Rûsî berjewendiyê xwe cî bi cî dike ku di demekî de Amerîka razî dike û demeka din de Rûsye razî dike. Herwiha ji nîşanên lêstika Tirkiye li ser her du aliyên Rûsî û Amerîkî ew bû ku danûstandinên Amerîka û Tirkiye yên dawî û encamên di navbera wan de û vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe ya siyasî de herwiha balkişan ser biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û got ku ew biryar seyr bû ji hemû aliyan re û ew biryar nehat bû şirovekirin li ser asek fermî Amerîkî wekû Pentagon û Encûmena Pîran û ew biryar wekû fişarekî li ser hinek aliyan bû yan armançkirina hin tedabîran li Iraqê piştî zêdebûna destwerdana Îranî li deverê û geşbûna rêxistina Daişa teror herwiha berjewendiyên Amerîka yên aborî yên berfireh li Rojhilatê Çemê Firatê û derbarî wê yekê wilayetên yekgirtî ji Sûriyê nayê vekşandin bi taybet ku armancên vekşana Amerîka ji Sûriyê bi têkbirina rêxistina Daişa teror û derketina milîsiyên Îranî nehatine pêk hatin. Derbarî Herêma Kurdistanê jî di raporta siyasî ya Partiya Demokratê Kurdistan Sûriya hat ku hewldanek di destpêkê de ji Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî derbarî pêkanîna levhatinekî di navbera hêz û partiyên siyasî de hat û ew yek tê wateya ku Serok Mesûd Barzanî bi hêzir hewl dide ku aliyên Kurdî yên berpirs li Kurdistana Sûriyê li hev razî bike û eger heye civînên dawî encamên wê bihêvî bin. Derbarî Kurdistana Sûriyê jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de got ku piştî biryara Serokê Amerîka ji vekşana hêzên Amerîkî welatiyên Kurdistana Sûriyê di rewşeka metirsiyê de dijîn piştî gevên Tirkiye bi derbasbûna Rojhilatê Firatê û sînaryoya Efrînê ya ku taneha di rewşeka xirab de dijî dubare bibe. Her li gorî raporta siyasî ya PDKSê ku kenekê daxwaza civînekî di navbera partiyên siyasiyên Kurdî de kir ku konferasekî derbarî yekrêziya navmala Kurdî li dar bixin û bu yekê derfet ji bo vekirina ofîs û navendên partiyên Kurdî yên ku li cem wan nemoletkirîne werin vekirin û ew vexwendina ji aliyê PYD ve bi tenê tê wekû tûmarkirina helwestekara gihandinê. Di dawiya raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de hat ku ew wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê wê wan projeyan bi agadarî bixwînin ji ber ku ew li pêşiya qûnexeka nû ji danûstandinên siyasî ne ku beriv yekrêziyek nû ve li ser her du asên herêmî û navdewletî ve diçe.